xelekekê re dîsa di bin navnîşana pend û wate xeleka hevdayê ez tê de çend penda dixwînim ji vê pirtûka xwe û her car ez dibêjim ev pirtûk bi xwe belkî ronî bi xweşik xuya nebe, pirtûk bi navê Pendên Kurdî ye, sala 2014 de min çap kiriye, 3400 pend tê de hene, min karîbû di 17 sala de hêdî hêdî min bi hev daya. Ez her carê ji wer bixwînim û zinkî wilo şîrove bikim. Kurd dibêjin bûka meymûnê mal kiriye gola xûnê. Bûka meymûnê mal kiriye gola xûnê. Ev li ser kîjan bûkê, bûk a tê malê, a gi yek ji malê wê ji xwe re tîne dibe pîreka wî û dikeve malê xwe berê heta berî çend sala jî û belkî ana gelek devera jî bû gava tê dikeve di mala xezûr yanî cihê nabe wilo zû bi zû. Bûka meymûnê çi? Meymûn ji xwe ême li devera Kîkan em jêr dibên leymûn û li devera Rojhilatê Qamişlo dibên meymûn. Ev ji ber ku tevgerê wê, tevgerê wê wek ê meymûna ye yanî û ji ber ku gelaciyê dike û tevleviyê dike di hundirê malê de dihêle mal bi hev keve. Ev karin li ser kê bêjin? Li ser ew keça ku gi mêr dike û di rimala xezûrê xwe û gelkî tevleviyê çêdike. Ev tevlevî dihêle nexweşî di hundirê malê çêbibe. Mere kar bêje bûka meymûnê mal kiriye gola xûnê. Ya din kur dibêjin bûka xêlî avêt, bûka Xêlî avêt, karibim, bûka xêlî avêt, rû ma bêşerm û fihêt. Bûka dîs li ser bûkê yî, bûka xêlî avêt, rû ma bêşerm û fihêt. Berê, berê xwe dinixamtin ev xêlî, xêlî gava xwe dikin ji xwe wilo rûyê wan xêlî gelkî wilo sivik bû yanî rû tê dixuya bû. Îja dibêjin ew kevn e, ev gotinana kevn in anha êgo xêliyê li xwe dike anha dibe şerm li vê civakê. Dibê ji ber ku xêlî avêt ji xwe şerma wê nema wek dibê dehfa xwe qetand. Ev ez bêm ev gotin hûn zanin ki yek dehfa xwe diqetîne. Îja karê her tiştî bike bi kêfa xwe li gorî wê demê li gorî wê demê ez dibêjim bibûrin hanî. Dibê bûka xêlî avêt Roma bê şerm û fihêt. Ev li ser em karin bêjin, em karin bêjin li ser tiştî din jî em bêjin gava ge bûk bê carekê tiştekî nebaş şerm bike tiştekî şerm bike piştî wî tiştê şerm dike wek dibêje dehfa xwe qetand, dehfa xwe qetand îja piştî wê çi karibe bike wê bike. Xêlî desmal an poşe. Belê. Ya din kurd dibêjin bûk çê ye xesû dê ye. Bûk çê ye xesû dê ye. Ev wateya wê gava bûk di malê de baş be, ji zilamê xwe re baş be, ji xesûwa xwe re, ji xezûrê xwe re, ji malbatê re baş be, ev li vir dibêjin wê xesûwa wê yanî ca ya dayika zilamê wê, mêrê wê, wê ji wê re wek dê be, wê jê hez bike yanî. Tevî, tevî ti carî bûk û xwesû tiştê em zanin wek ji hevdu hez nakin lê wilo tê gotin û wilo ev pendaya dibê bûk çê ye xesû dê ye. Belê. Ya din kurd dibêjin bûkîne. Bûkîne yanî hîn bûka nû yî. Bûkîne kofiya serî zû kîne, çaxê kar rûyê xwe digerîne, çaxê xwarinê kodik û kevçiya dicivîne. Ev bûk bûkek nihe gava gi dest bi kar dibe yan mal kar dikin ew berê xwe diguhere, ji xwe re kar û bernî din derdixe ji bo kar neke. ji bo karnî din neke lê gava ge xwarin tê ji bo zigê xwe yanî kodik û kevçiya tîne kodik bi xweş kevçî mestir in ew weya hûn dan kodik ji ji textê belê belê ji xwe carê din jî xeleka çû jî li ser bûkê hebû. Ev wateya wê ez dîsa ji we re bixwînim. Bûkîne kofiya serî zûkîne çaxê kar wê xwe digerîne çaxê xwarinê kodik û kevçiyan dicivîne. Ya din ya din kurd dibêjin bûme bûk bûme pepûk bûme bûk bûme pepûk yanî Li ev bûk li ser xwe dibêje, dêmek li mala bavê xwe şek bû, bi nirx bû, karîbû tiştnî bikira, lê gavak çû mala xezûrê xwe nema kari wan tiştana bikin. Çilo bibûrin tişta bikin, em bêjin gotina xwe bêje bi azadî, bi serfirazî. Yanî veya ev bûk, ev li ser vê bûkê ev bûka bindest e, dibê ez bûme pepûk yan pepûk kesê wilo çelmisî ê go bê karakter, bê şexsî ye, wilo zehmetî li wan dibe. Li ser vî hawî tê gotin, ev gava gi mala xezûr wilo sitemkarî li cem wan hebe û gi zehmetiyê û zordariyê li bûkê bikin. Ev bi vî hawî tê gotin. Belê. Ya din îja li ser buharê yî, kurd dibêjin buhar bi gul e, payîz bi kul e. Buhar bi gul e, payîz bi kul e. Rast e ji ber ku buhar erd difûrê, xak difûrê. Gul û çîçek û beybûn û nêrgiz û endeko çêdibin. Çima gelekî evana çêdibin ji ber ku weya tenduristî jî tê dipirre. Lê payîz ji ber ku piştî havînî tê û ba tê guhertin, nexweşiyê jî bi xwe re tîne zihabûnê, nexweşî çêdibe ji ber wilo kul jê çêdibin ji xwe. Cegerxwîn pirsekê dike dibê çima di çanda kurdî de nifir pir in rast e ev ya ez dibêjim wek nerîn ha ji ber ku kurd gelek dagîrkirin û sitemkarî dîtine şikestine gelek cara dibînin nifir wek çarakê ye tiştek destê wan namîne nifira dikin wek ku kurd dibêjin karê qilsa xebe yan sixêf e ji ber vê yekê ê nifira jî dike nikare tiştekî bi dest xwe bike yanî bê çareyî ji bo wilo nifira dike ev nerîna min e. Demek me got bihar bi gul e, payîz bi kul e. Bihar xweşî ye, tenduristî ye, bayê paqij û zelal e û payîz zihabûn e, piştî havînî tê, ba tê guhertin û nexweşî jî tê dipirre. Ji ber vê yekê dibêjin. Ya dawî kurd dibêjin bi girî ranabin mirî. Bi girî ranabin mirî. Durist e veya gelekî durist e ji ber ku êgo gava ge dimire û canê xwe dide, canê wî diçe, ew ti carî venagere, tu çiqasî li ser wî bigirî venagere. Ev em karin bêjin ev ya çima belkî tê gotin ji bo yek gelkî li ser miriyan negirî, Karibe jê dua bike, karibe karinî baş bike bi navî wî, çêtir e ku timî yek bike pol pol û girî bike. Ji ber ku rast e bi girî ranabin mirî. Ev bû îro ev xelek. Bi hêvî min ku we sûde jê dît bi xwe wek ez dibêjim Ta ku ez karibim pêncşem û îniyê, her pêncşem û înî di hefteyê de ez derdikevim û zindî şimşev bihêrke û di dawiya wê de ez çend penda dixwînim û bi şîrovekirinek sivik bi hêvî min ku em sûdê ji hevdû bibînin ta xeleka din hûn hemû bimînin di xweşiyê de silav û rêz ji we re.